Temaşevanên delal, xwişk û birayên qedirbilind, Seyda Ebdurrehman Durre ez bawerim gelek ji we nas dikirin. Berê sê çar sala wefat kir, Xwedê rehma xwe li miriyê me hemiya kir li wî ke jî. Seyda însanekî pir alim, pir zana bû. Ez dikarim bêjim fîlozofê esra me bû. Mixabin Kurdê me em qîmeta însanên xwe nizanin heya ku dimirin paşê teze em çakê xwe dixin. Îja miftî bû dema xwe de. Sala 1974 a de di partiya CHP de bûbû berendamê mebûsiyê. Pismamanê xalê min in çûbûn Kurd Meydanê Mûş nehiya Qizalaxacê Qizil Ağacê Kurd Meydanê. Îja wî bi xwe digot, digot digot xarzê digot em çûn mala kalkê te Hecî Receb. Digot Hecî Receb gotî Mele Abdurrahman wele em dizanin CHP xinzîr e, Xelk Partî xinzîr e. Lê hûn mele dibêjin dema meriv li serê çiya be û meriv birçî be meriv dikare çend loqa ji goştê xinzîr bixwe pê nemire. Ha ji bo vî xatirê çi ku tu tê dayê em ê ji bo xatirê te çend rayê me hebin dengê me hebin em ê bidin. Digot dikeniya îşa me got Xweda rehma xwe lê ke berî 15 sala ji Kölnê dihat mala me sed û çend kîlometre bi trênê dihat min jê re şerha dîwana Xanî dinivîsand. Bawerim destê gelekan de heye. Min jê re şerha dîwana Xanî dinivîsand ewî digot va derdorê 30 saliyê min bi zorekê ev qas helbestê Xanî civandiye. Îşa kiribû qeydê pirtûkekî îşa tabî edebiyata Ehmedê Xanî tiştekî xarîqulade ye. Her kesê fehm nake îşa pê ketû şerh dikir. Pê ketû şerh dikir. Îşa rojekî cara me bev henet kir ji ber xalê min bû jî rûspî bû jî lê me wekî hem xal û xar jî bûn hem jî wekî hevala bûn. Me caran bev henek jî dikir rojekî min got Seyda eger tu bimirî ez ê jî dîwana te şerh bikim. Got çima? Min got kes dîwana te fehm nake. Çawa kes dîwana Xanî fehm nake û tu pê ketî şerh dikî ez jî dîwana te wisa şerh kim. Got law xarzê got tu bi gorî xwe şerh kî ne wisa min got ez bi gorî xwe şerh kim. E got wele ez qebûl nakim. Min got tu miriyê tu ku qebûl nekî. Me ez saxiya te de şerh nakim. Piştî tu wefat kî paşê ez şerh dikim. Ana tu dîwana Ehmedê Xanî şerh dikî ma Ehmedê Xanî dikare rabe bêje bêje Seydayê Dore min wisa negotiye an damaca min daxwaza min armanca min ew nebûye. Tu nikare bêje wê çaxê tu jî nikare bêjî dikeniya. Ê digot mesela çi? Digot mesela tu di helbestekî xwe de dibêjî tu dibêjî qîbla me ye Şengal û Zax û Cûdî. Min got kî li vê helbesta te binêre wê bêje Allah Allah ya qîbla Müslümana Kabe ye Seyda wayê çiyayê Kurdistanê kirî qîble ji xwe re qey Seyda ne Müslüman bû haşa. E got tu yê bê çi? Min got ez ê bêjim. Xalê min digot çawa li ser Müslümana ferz e royê pênc cara berê xwe bidin Kabê bidin qîblê nimêj bikin, royê pênc cara Kurd jî berê xwe bidin çiyayê xwe, binêrin her çar perçê Kurdistanê çiyayê Kurdan ne di destê wan de ye. Bibin xweyê vê fikr û ramana hanê û hêz bidin ser xwe çiyayê xwe têxin destê xwe. Yanî azadkirina erdê Kurdan ji destên dagirkeran ferz e li ser her Kurdekî. Mana helbesta xalê min viya ye. Sekinî sekinî got law wellahî got şerhekî wisa xweş bû belkû min nikariba xwe ser şerh bike. Lê got ez ji xwe re zî xwe re bêjim. Got bi wî Xwedayê me pê bawer haniye hetanî Kurd nebin xweyê vê fikr û ramana hanê got îmkana azad bibin tune. Got lewra wextê malê meriv, canê meriv, namusa meriv qarantiya wî tune bi di bin destê xelkê de bin ku îmana meriva jî kamil nabe. Îja got welatê meriva, erdê meriva, malê merivayê, canê merivayê, namusa merivayê. Wextê tu li namûsa xwe nebî xweyî ne dînê te ye ne îmana te ye. A wextê tu bixwazî lê bibî xweyî jî li ser te ferz e, royê 5 cara tu a serê xwe milikî li serê çiya binêr li ser çi nivîsandine, bi gor wê jî tu tedbîra xwe bibînî welatê xwe azad bikî. Xwedê rehma xwe li miriyê we gişta ke li wî kijî, ew bîranînekî bi ket bîra min min ji we re got ez hêvîdar im dersekî ji merivê jê bigirim. Bimînin di xêr û xweşiyê de.